Hewlên Tirkiyeyê navbeynkariya di şerê Ukraynayê de nîqaşên wî welatiyên derbarê çareseriya aştiyaneya Pirsa Kurd û destwêrdana Tirkiye di siyaseta navxweya Sûriyê de germ kiriye. Wek çawa em dijî dagirkeriya Ukraynayê derdikevin, em dijî dagirkirina Efrînê ji derdikevin. Belê, em dijî dagirkirina Serêkaniyê ji derdikevin. Serokkomarê Tirkiye di demekê de ku dibêje rêzêl serwerî yekparçeya Ukraynayê digirin, li Rojavayê Kurdistanê navçeyên Efrîn, Girêspî û Serêkaniyê dagîr kirine. û li Bakurê Sûriyê jî çend navçeyên din wek Cerablus û Babê. Ukrayna'nın egemenliği. Em li gel wê yekîne ku rêz li serwerî, yekrêziya siyasî û yekparçeyê axa Ukraynayê bêgirtin. Roja yekşemê şeşê Adarê li Dîlokê hevseroka HDP Pervîn Boldan ragihand ku ji bo banga Erdogan ya aştiyê li Ukraynayê ciddî bê wergirtin divê li nav Tirkiye jî aştî çêbibe. Önce aynayı Destpêkê hûn fêr bibin neynekê bidin ber rûyê xwe. Destpêkê hûn li xwe binarin. Hûn dê li xwe temaşe nekin. Lê bo Ukrayna banga aştiyê bikin. Ama Ukrayna'ya barış çağrıları yapacaksınız. HDP jî sala 2013 ve heta 2015 bo çareserkirina Pirsa Kurd li navbera hikûmeta AKP û PKK de roleke girîng dît. Berpirsên HDP tekazê li ser pêwîstiya destpêkirina proseyekê dikin. Lê berpirsên AKP dibêjin ya ku niha li welatê wan heye bi gotina wan pirsa terorê ye, ne pirsa Kurd e.